Raporteke me ji Efrînê heye. Piştî heft salan ji bo cara yekem Xiristiyanên Efrînê deriyê Dêra Minara ya Încîlî ya wî bajarî vedikin û cejna Christmas ya sersalê pîroz dikin. Di sala 2018 de piştî ku bajarê Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve hate dagîrkirin, êdî ew dêr hatibû girtin û Cihek ji bo Xiristiyanan nemabû ku lê îbadeta xwe bikin. Li bajarê Efrînê baweriyên Xiristiyanan, Misliman û Êzidiyan bi hev re hene, yanî di nava aramiyekê de dijiyan, tu pirsgirêk di navbera wan de tune bûn. Lê piştî sala 2018, piştî ku Efrîn herêm hate dagîrkirin, ji ber zextên li ser baweriyên li derveyî Mislimanan, Piraniya Êzidî û Xiristiyanan warê xwe li Efrînê bi cih hiştin û koçber bûn. Niha hejmareke gelekî kêm ji Xiristiyanan li bajarê Efrînê mane. Raporteke me ji Efrînê heye, temaşe bikin. الله في هاي الأيام أيام الكريسماس أيام ميلاد المسيح. Piştî heft salan bû cara yekê Krîstiyanên Efrînê deriyê Dêra Minareya Încîlî ya wî bajarî vekirin û cejna Krîsmesê pîroz kirin. Wan dua û îbadetên xwe bi zimanê Kurdî kirin. Ehlen û sehlen û bi xêr hatin. Ez Qesîs Şêro me, şivanê Kinîsê Kurmancî li Efrîn. Kenîsel Încîliyê. Hîro em Xwedê şikir dikin li ser munasebê ge em hîro pê îhtîfal dikin. Heqîqeten du munasebe bi hev re ne û paşê jî ê sisiyê çêbî. Ê yekê wê Mîlad el Mesîh di vê tewqîtê de Xwedê me di vê wextê de hat ser erdê û hezkirin ji xelkê re belo kir. Ê didiyê jî îftîtahê vê kenîsê ba'dî girtinê ginde bi heft sala hîro Xwedê nemetik da me ge em kanibin li bajarî xwe navî Xwedê bilind bikin. Wê sisiyê wê no bajarî me ba'dî 14 sala ji mirinê û ji êşekê xilas bî û konê ortaqî hur bê di bajarî xwe de. Saeta we xweş. Di sala 2018 de piştî ku bajarê Efrînê ji aliyê Tirkiyê û grûpên ser bi wê ve hat dagirkirin, ev dêr hat daxistin û êdî ciheke ku Kristiyan lê îbadetê bikin tune bû. Lê niha deriyê vê perestgehê hatiye vekirin û bawermend ji dayikbûna Îsa Mesîh pîroz dikin. Selam û nehmet Mesîh bagê Robê. Îro li Efrîn munasebak me pir pîroz hebî. Îro munasebê me bîndinê Rebî Yesûa li Mesîh e. Bervê bi 2000 sol da Xwedê ji qîskek ezra Mîlad li Mesîh çêbî. Mîlad li Mesîh hat vê dinyayê gi xelasek ebedî me dê. Hek enî gi însan ji ber nerindiyê xwe vanê kenî heqî xwe bida. Fe Xwedê xetak çêkir gi însan ji ber nerindiyê gendiva xelas ke. Fe Mîlad el Mesîh mîladek mucîzî bî. Bidûn zer'a ev bî, bidûn bavik bî, ji qîskek ezra Mîlad el Mesîh çêbî. Îro li vir jî em giya spas dikin. Li bajarê Efrînê baweriyên Krîstiyan, Misilman û Êzidî hemû bi hev re di nava aramiyê de dijiyan. Lê piştî 2018 ji ber guvaşên li ser baweriyên ji derveyî Misilmaniyê, piraniya Êzidî û Krîstiyanan warê xwe Efrîn bi cî hiştin û niha hêjmarek gelek kêm Krîstiyan li wî bajarî mane.